منم شاهد ئێستا سوتێن بۆی تر نەوەکان بزانن ئەمە 50,000 ناژی ئەو 50 ئەvە بتنێ قوتابیەکە ئەvە ژی سوتاندنا بتنێ کوپێکە باوەڕنامەیە لێ ڕامانە ڕەمزیە vê بوەرێ لێ قوتابی و لێ کوپیا باوەڕنامێ مەزنترە. لە هەرێما کوردستانê پشتی سەرهەلدانê û سەرهەلدانا şerê navxwe lê navarasta salên nûtan proseya xwandinê û şehadedarî bi endazeyekî bêbiha bû ku zeran xurtan dest jê xwandinê berdan û çûne jêrbarî karkirinê û koçkirin bo henderan. Lê li gel ajbûna siyasî li herêmê û başbûna rewşa herêmê û pişra keftina rejima Baş dê sala 2013 da hêdî heybet û giringî bo xwandinê û bawernameê vegeriya û kargehişte wêkê hezaran kes lê wan jî ku beriya niha dest jê xwandinê berdabûn careka din çûne ber xwandina êvaran. Lê wiha diyar e careka din têkçûna rewşa aboriya Herêma Kurdistanê û şerê Daş û pêzbûna kertê çekdarî û ewlekarî û hizbayetî dê Kurdistanê da wiha kiriye xwandin û bawername carekî bikevîte ji rewşeka xirab. Îro dê Kurdistanê da de gele tarîkbûna elinda damezrandina hikûmî û li gel durustbûna derfeta kar dê bazarê azad da derçûyên zankû peymagan roj bi roj hejmara wan zêde dibe û digel wê çendê da jî bêhêvî û turabûn zêde dibîtin. Hikûmeta herêmê lê 12 salên derbas bûyî bitinê tektîkek hebû bû serederîkirin li gel derçûyên zankû peymagan ku pêk hatbû jê damezrandin dê kertê giştî da bê curekî rewşa kertê giştî giran kir û digel da bêkariya deme miqdar zêde kir. Bê ku stratejiyeka dûr û dirêj hebîtin bû ferahemkirina firseta kar dê bazar da ew jî bi handana kertê taybet û avakirina abûrê pîşesazî û çandin û xizmetguzarî û geştyarî. Niha kargehişta wêkê hikûmet nikarîtin mûçê ewan peyda biketin ku damezrandîne. Di heman dem da nikarîtin ewên din jî damezranîtin ku heya niha hatine damezrandin. Ev dê gel wêkê aborê Herêma Kurdistanê aboreke petrolî ye û modêla wê jî modêla kirêgirtî û muaşxorî ye. Demekî qutabiyekê yekem barnama xwe berçavî kamîrê û nerîna giştî sot li gel xwe da hîviya neweyekî qirmançand. Ev ew dîmene ku vê karbedestên welat li ser pirast in.